Werin em vê mizgînê di dilî xwe de hilgirin û gazî ên derdorê xwe bikin û ji wan re bêjin ku Îsa Mesîh ji mirinê rabî. Bi rastî Îsa Mesîh ji mirinê rabî. Vejîn. Vejîn yanê qiyamê, yanê rabîn. Eger tu nizanê ku Xwedê ji te hez dike, zanibe. Xwedê ji te hez dike û tu pir bihayê di çavê Xwedê de. Û ruhê wî û gotinê wî ji te ve nêzîk e û bi te re ye. Vejîn, Vejîn yanê qiyamê, yanê rabîn. Vejîn tê weteyê ku Xwedê mirov di lewazî û gunehê de nehêla. Lê deriyê rizgariyê û destpêkek nû ji me re vekir. Wek ku Mesîh rabî her mirov dikare ji bêhêvîtiyê, xem û şaştiyên xwe xelas bibe. Û bikeve jiyaneke nû tije aramî û şahî bê. Ev vejîn me gazî dike ku em bi hêvî bijîn. Yanî vê rabînê ku rabiye hêvî didê me ku em bi hêvî û behwarî bijîn. Yanî ji mirinê wêdatir çi heye? Îsa bi ser ket, ji mirinê rabî, eva nîşanê didê me ku em bi hêvî bijîn, bi behwarî bijîn. Ku Xwedê dikare her tiştî biguherîne û Xwedê her tişt guhart. Vayê çi guhart? Îsa ji mirinê rakir. Heva guhartinek mezin e. Erê, îcar heta çiqa tiştên çetin û dijwar hebe, Xwedê dikare biguherîne. Û çiqa êş hebin, dawiyê wê wê were. Çiqa êş hebin, rojek wê were bi dawî bibin. Yanê jiyan ji mirinê bihêztir e û ronahî li dijî tarîtiyê bi ser dikeve. Jiyan ji mirinê bihêztir e û ronahî li dijî tarîtiyê bi ser dikeve. Me dît ku Îsa Mesîh çawa li dijî mirinê bi ser ket, li dijî tarîtiyê ronahî da. Er îcar hêvî heye, jiyan heye. Çima? Ji ber ku Îsa Mesîh rabî ji mirinê. Medem ku rabî ji mirinê, hêviyê didê me, behweriyê me xurt dike. Loma, behwerî û hêvî ji mirinê bihêztir in. Ji ber vê yekê vejîna Îsa Mesîh li hemî komên behwermendan û cîhanê pêrûz be. Bê behwerî û hêvî nemînin, ji ber ku behwerî û hêvî ji mirinê bihêztir in.